Gudariya Radyoya Teze ji Moskovê dikin. Silav û dema we bi xêr gudarên delal. Radyoya Teze hûn dikarin bibîn li tora înternetê wê nav û nîşanê malpera riyateze nuqte com. Îro şemî ye 19 çileyê ye. Gudariya deng û behsên girîng yên vê hefteyê bikin. Amerîka, Brîtanya û Fransa bi riya konsulxanayên xwe yên li Herêma Kurdistanê daxwaz ji Partiya Demokrata Kurdistanê û Yekitiya Niştîmanî ya Kurdistanê kirin ku zêdetir pêkanîna kabîneya nû dereng nexin. Di 30 Îlona 2018 de hilbijartinên giştî yên Parlamentoya Kurdistanê hatin pêkanîn û niha jî tê hêvîkirin ku di zûtirîn dem de hikûmeta nû bê avakirin. Di hilbijartinên Parlamentoya Kurdistanê de pdk wek partiya yekem derket. Û niha borcê avakirina kabîneya nû destê wê de ye. Pdk heta niha jî ji bo pêkanîna kabîneya nû çend hevdîtin li gelê YNK û Tevgera Goranê re kirine lê encameke diyarkirî nîne. Gor agahiyên berdest danûstandinên di navbera pdk û YNK de ji ber mijara Kerkûk û belavkirina kursiyan xetimî bûn. Lê piştî pêwendiyên telefonî yên navbera her du aliyan de danûstandin ji nû ve dest pê kirin. Ji bo vê sebebê roja duşema borî 13 Çileyê pilebilind pdk û YNK li Hewlêrê civiyan. Gor agahiyên ji rayederên her du partiyan wergirtî, Amerîka, Brîtanya û Fransa biriya konsulxanayên xwe yên li Herêma Kurdistanê daxwaz ji pdk û YNK kirin ku zêdetir pêkanîna kabîneya nû dereng nexin û destê xwe di vê mijarê de bilez bikin. Yek ji mijarên pdk û YNK li hev nekirin parvekirina desthilatdarî û rayê ye. YNK li gel kursiyê serokatiya parlamentoyê û cigirê serekwezîr daxwaza pênc wezareta dike ku di nav de wezareta navxwe û wezareta çandinê hebe. Pdk li dijî pênc wezaretan dernakeve lê dixwaze wezareta navxwe ji wê re bimîne. Ji aliyê din ve Tevgera Goranê jî daxwaza kursiyê cigirê serokatiya Herêma Kurdistanê û wezareta pêşmerge li gel du wezîrên din yên Herêma Kurdistanê dike. Serok Barzanî 15 Çileyê pêşwazî li Wezîrê Derve yê Fransayê Jean-Yves Le Drian kir û civînekê de her du aliyan tekez kirin ku guhertinên nav Sûriyê de dibin nabe bibin sedema vê yekê ku gelê Kurd û hemwelatiyên Kurd li Sûriyê baca vê bidin. Di hevdîtinê de Baylozê Fransa, Iraqê û Konsulê Giştî yê Fransa li Hewlêrê û hejmarek dîplomatkarên wî welatî amade bûn. Di hevdîtinê de Wezîrê Derve yê Fransa xweşhaliya xwe ji bo hevdîtina li gel Serok Barzanî ragihand û ji bilî balkişandina ser rewşa nû ya li Iraq û navçeyê pêzanînên xwe ji bo qurbanîdana gelê Kurdistanê li şerê dijî terorîstên DAIŞ'ê hebû. Wezîrê Derve yê Fransa ragihand ku welatê wan piştevanî gelê Kurdistanê dimîne û hevkariya siyasî û serbazî û pêwendiyên çandî û aborî xwe yên li gel Kurdistanê pêş bixin û daxwaza wan ew e jî li avadankirina Iraqê de beşdar bibin. Serok Barzanî bi germî bi xêrhatina Wezîrê Derve yê Fransayê kir û spasî gel û serok û hikûmeta Fransa û şexsê Wezîrê Derve yê Fransayê kir ku dost û piştevanê gelê Kurdistanê bûne û bal kişand ser serêdana Serok François Hollande ya Kurdistanê ku li demên giran de serdana Kurdistanê kir û wî yekê dubare kir ku Fransa dostekî mezin yê gelê Kurdistanê ye. Der barê çarenivîsa gelê Kurd li Sûriyê her du aliyan dilgiraniyên xwe nîşan dan û ev yekê dubare kirin ku pêşhat û guhertin li nav Sûriyê nabe bibe sedema wê yekê ku gelê Kurd û hevwelatiyên Kurd li Sûriyê baca vê bidin. Polîtbûroya pdk û Polîtbûroya YNK'ê ji bo gotûbêjkirina pêkanîna kabîneya nû ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê civiyan. Gor zanyariyan ji bilî pêkanîna hikûmetê, pdk û YNK'ê behsa rewşa Kerkûkê û pirsên siyasî yên Iraqê kirin. Şanda PDK'ê ji Nêçîrvan Barzanî, kandîdatê PDK'ê bo serokatiya hikûmetê Mesrûr Barzanî, Doktor Roj Nûrî Şaweyes, Huşyar Zebarî, Ceyfer Emînkî û çend rayederên din pêk hatiye. Her wiha şanda YNK'ê jî ji cîgirê sekretarê giştî YNK'ê Xosret Resûl Elî, Hakim Qadir, Omer Feta, Pavel Talabanî, Qubet Talabanî û çend rayederên din pêk hatibû. Roja Sêşemê Partiya Demokrat ya Kurdistanê û Tevgera Goranê li ser asteke bilind Silêmaniyê civiyan. Pdk û Tevgera Goranê piştî bi dawîbûna civîna şandên wan daxêniyeke hevbeş belav kirin. Di daxêniyê de hat gotin ku her du şandan berpirsyarî û lihevtêgihîştina pirsa avakirina hikûmeta nû ya Herêma Kurdistanê ser esasê reformê gotûbêj kirine. Desteyên danûstandinkar yên her du partiyan biryar dane ku lîjneyeke ava bikin li ser beşdarî û pêkanîna hikûmetê. Hejmarek ji parlamenterên Fransê daxwaz ji serokê welatê xwe kirine ku divê Parîs piştgiriya hêzên Kurdî yên li Sûriyê bike û hevpeymaniya xwe bi Kurdan re pêztir bike. Li gorî medya Fransî 53 parlamenterên wî welatî daxwaz kirine ku Parîs hevlên xwe yên bo perwerde û rahênana hêzên Kurd zêde bike û çekên zêde jî ji wan re bişîne. Parlamenterên Fransî her wiha ragiyandine ku şervanên Kurd roleke mezin di şerê DAIŞ'ê de lîstin û gelek dever ji destê DAIŞ'ê rizgar kirin û dibe piştgiriyeke mezin bo wan were pêşkêşkirin. Li gorî van parlamenteran têkçûna DAIŞ'ê dibe sedema aramiya Fransa ji êrîşên terorê û tekez kirin ku piştevaniya HSD karekî exlaqî ye. Parlamenterên Fransê derbarê egera operasyona Tirkiyê ya li rojhilatê Firatê de jî hişyarî dane hikûmeta welatê Fransa û gotine eger Tirkiye êrîşê van navçeyan bike, Dê DAIŞ xurt bibe û careke din dest bi êrîşan bike. Van parlamentarên Fransî ragiyandine ku divê Parîs çavê berpirsyarê li erkê xwe binêre û daxwazê ji Encûmena Asayîşa Navdewletî bike ku biryarê bide da ku Kurdên Sûriyê parastî bin. Serokê Amerîkayê Donald Trump gefê li Tirkiyê dixwe û radigihîne eger Tirkiye êrîşê Kurdên Sûriyê bike dê aboriya Tirkiyê were ji nav birin. Serokê Amerîkayê Donald Trump Twîtekê de nivîsî eger Tirkiye êrîşê Kurdên Sûriyê bike dê aboriya Tirkiyê were ji nav birin. Her wiha ameje bi vê yekê kir jî ev ê herêmeke evlev kuraya dora 32 kîlometr li bakurê Sûriyê ava bike. Trump got jî Rûsya û Îran gelek sûdê ji siyaseta Amerîka ya ji navbirina DAIŞ'ê dîtine. Her wiha got jî ku van jî sûdê jî dîtê lê dem hatiye ku hêzên van vegerînin Amerîka û dawiyê li şerê bêdawî bînin. Piştî biryara Trump ya vekişandina hêzên Amerîkî ji Sûriyê di meha borî de, Tirkiye hêzê li ser sînor kom dikir û amadehiya destpêkirina operasyoneke ser Rojavayê Kurdistanê dikir. Lê rayederên pila bilind yên Amerîkî û ji nava van şêwirmendê Asayîşa Netewî ya Amerîkî John Bolton got, Amerîka bê parastina Kurd ji Sûriyê venakişe. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan jî rexne li daxuyaniyên Bolton girtin û red kir pê re hevdîtinê bike dema di hefteyê borî de bi seredanekê li Tirkiyeyê bû. Wezîrê Derve yê Amerîkayê Mike Pompeo duşemê got ku gefa Serok Donald Trump ya wêrankirina aboriya Tirkiyê pêgiriya Amerîka ya hember hevalbendên xwe nîşan dide. Ez dereqa twîta Serok Trump hîn bi vî re û karbdestên Tirk re nepeyivîme. Lê tiştê min fehmkirî ew e ku ger Tirkiye dijî Kurdên li Sûriyê kiryarên leşkerî pêk bîne, ew ê dijî Tirkiyê tole û cezayên nû daynin. Pompeo bal kişand ku peyama Amerîka ya derbarê Kurdan tim pir zelal e û ji daxuyaniya Trump ya wekşîna ji Sûriyê heta niha neguhêriye. Wî got ku rêveberiya van tim diyar dike ku nabe Tirk bavayê ne rêk û pêk Kurdan bikin armanc. Wek bersîva pirsekê ku mebesta Trump ekonomiya Tirkiyeyê ye Pompeo got ku ew li gelek herêmên jiyanê tole û ceza datînin. Şêwirmendê Ewlekarî yê Neteweyî yê Amerîkayê John Bolton tevdîtinekê da li gel rojnamevanekî ku di serdanên wî li Îsraîl û Tirkiyeyê li gel wî bûye gotiye eger pêwîst be Amerîka dê pirsa ewlekariya Kurdan bi Rûsyayê re gotûbêj bike û divê Tirkiye jî ji bo vê yekê hemanhengî van re bike. Herwiha evî diyar kir, Serokê Amerîkayê Donald Trump 23 meha donzdan ya derbasbûyî de pêwendiyek telefonî de daxwaz ji Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan kiriye Kurdan neke armanc ku pevpeymaniya navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê re şerê DAIŞ'ê kirine. Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mevlut Çavuşoglu bersîva twîta Serokê Amerîkayê Donald Trump da û got, Hevbeşên stratejîk bi rêya Twîtterê û medya civakî naaxivin. Divê Amerîka û hemû kes rêza pêwîst pêşan bidin. Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mevlut Çavuşoglu sergotinên Serokê Amerîkayê Donald Trump yên derbarê berevaniyê Kurdên li Sûriyê bertek nîşan da. Çavuşoglu da zanîn ku ev gotinên Trump rast nabînin ku ji Twîtterê diyar kiribû ku eger Tirkiye êrîşî Kurdên li Sûriyê bike ev ê wî welatî bi wayekî aborî têk bibin. Çavuşoglu bersîva Trump da û got, Me ji wan re gotibû ku em ji tu gefan natirsin. Gefên aborî jî dê bê encam bin, pêwîst bike gelê me dê birçî jî bimîne. Çavuşoglu erva ragihan Tirkiye ne dijminê Kurdan e. Dîrokê de jî herî zêde Tirkiye Kurdan parastiye. Wî diyar kir ku Trump du car bi rêka telefonê Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan re gotiye ku ew ê dê ji Sûriyê vekişin û koordînasyonê dixwazin. Koalîsyonê Birêveberiya Amerîka li Sûriyê têkoşîna dijî Dewleta Îslamî DAIŞ'ê da hêzên Sûriyê Demokratîk re ku yekînayên Parastina gel rêveberiya vê dike lê Tirkiye van rêxistinên terorîst dihesibîne. Rewangeha Sûrî ya Mafên Mirovan belav kir 2200 kes ku di nava wan de nêzîkî 180 çekdarên DAIŞ'ê ji dawî pêgeha DAIŞ'ê li Rojhilatê Dêrezorê derketin. Ewî got jî nêzîkî 1100 kesê ku piraniya wan jin û zarok bûn û tevî 80 çekdarî çarşemê bi otomobîlan derketin û li kampê destê Hêzên Sûriyê Demokratîk de bi cî bûn. Rêveberê Rewangeha Sûrî ya Mafên Mirovan Rakiyan ji destpêka kanûna borî ve nêzîkî 20,000 kes ji navçeyê Rojhilatê Dêrezorê derketine. HSD piştevaniya Hevpeymaniya Navdewletî ji meha Îlona 2018 ve dest qonaxa dawî ya li dijî DAIŞ'ê li Rojhilatê Dêrezorê kiriye û demên dawî de gelek navçe ji destê DAIŞ'ê kontrol kir. Tirkiye hewl dide devera ewle li Rojavayê Kurdistanê dirûst bike, Ajansa Anadolu jî Hêl û sînorên wê deverê eşkere dike. Piştî twîta Serokê Amerîka Donald Trump ya berî pênc rojan ya tê de gotiye eger Tirkiye êrîşê Kurdên Sûriyê bike dê aboriya Tirkiye were ji nav birin. Her wiha got ew ê herêmeke ewle bi kuraya 32 kîlometre li bakurê Sûriyê ava bike. Serokomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan jî pêş koma partiya li parlamentoya Tirkiyê got, Ev bawayekî erênî pêşweziya pêşniyara Trump ya dirûstkirina herêmeke ewle dikin û heger hevpeyman alîkar bin Tirkiye bi xwe dikare herêma ewle ava bike û nabe YPG li herêma ewle hebe. Ser gotina Erdogan jî Ajansa Anadolu hêla ku ev devera ewle li xwe bigire diyar kir ku dê bi kuraya 32 kîlometr û dirêjaya 460 kîlometr be û ji gundê Serîn ya li başûrê rojavayê Kobanê dest pê dike û heta bajarê Qamişlo diçe. Her wiha gund û bajarokên wek Serîn, Kobanê, Girê Spî, Serêkaniyê, Til Temîr, Dirbêsî, Amûde, Til Bespiyê, Til Koçer û Deriyê dikevin hundir wê deverê. Li ser dirûstkirina devera Bilej alî Amerîkayê ve berpirsê Komîteya Dîplomasî ya Tevdemê Aldar Xelîl dibêje, Ev ti carî herêma ewle ku ji hêla Tirkiyeyê ve were dirûstkirin qebûl nakin. Berpirsê Komîteya Dîplomasî ya Tevdemê Aldar Xelîl got, Tirkiye ji bo Bakur û Rojhilata Sûriyê û ewlekariya hemû navçeyê metirsî ye û xwest navçe şêla hêzên nanetewî were parastin. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan dabû xuyakirin, ev bi weke erênî pêşwaziya pêşniyara Serokê Amerîka ya derbarê dirûstkirina herêmeke ewle dikin û eger hevpeyman alîkar bikin, Tirkiye bi xwe dikare herêma ewle avadan bike û nabe YPG herêma ewle hebe. Navçeya aram bûye mijara germ ya Bakurê Sûriyê û her yek ji Amerîka û Tirkiye nêrînê Kurdên Rojavayê Kurdistanê jî ser çêkirina wê navçeyê aram cida ye. Wek rêgiriyeke li gefên Tirkiyeyê bo ser hêzên Sûriyê Demokratîk ku di şerê DAIŞ'ê de hevbeşî Amerîkayê bûn, Serokê Amerîkayê Donald Trump avakirina navçeyeke aram bi kuraya 32 kîlometr nav axa Sûriyê piştî vekişîna hêzên wan ji Bakurê Sûriyê ragihand. Li gor zanyariyan ev navçeya aram bi dirêjayê 460 û kuraya 32 kîlometra sînora Sûriyê dibe û bajar û bajarokên sê parêzgehên Sûriyê li xwe digire, Heleb, Reqa û Hesekê. Amerîkayê dixwaze avakirina vê navçeyê bibe de factoya derneketina tevleviyê û ragirtina balans navbera Tirkiye û hevpeymanên wê yên din li bakurê Sûriyê lê hê ne diyar e navçeya aram çawa û kî birêva dibe. Tê zanîn Rûsya, Sûriye û hêzên Sûriyê Demokratîk naxwazin Tirkiye wê navçeyê kontrol bike. Demekê de ku Tirkiye dixwaze vê navçeyê bixe bin kontrola xwe. Enqerê hin senaryoyên din jî têne gotûbêjkirin. Yek ji wan jî ev e ku dema serdana xwe de bo welatên Rojhilata Navîn û Hewlêrê, Wezîrê Derve yê Amerîkayê Mark Pompeo hev daye ku hevpeymaneke erebî bê avakirin û kontrola vê herêma tampon jî destê vê hevpeymaniyê de be. Senaryoya duyem jî ev e ku tê gotin ku Dê nêzîkî 6000 pêşmergeyên roj dê derbazî Rojavayê Kurdistanê bibin û herêma tampon dê bin kontrola wan de be. Senaryoya siyam jî ev e ku tê gotin, weke mînaka Menbîcê, dewreyên leşkerî yên hevbeş yên Amerîka û Tirkiyê kontrola herêma tampon bikin û hêzên hevpeymaniya navdewletî jî dê piştgirî û çavdêriya vê proseyê bikin. Rêveberiya Xweser ya Rojavayê Kurdistanê navçeyeke aram jêr çavdêriya Tirkiyeyê de red dike ji ber ku ev yek gefê bo ser van navçeyên zêde dike. Mijara dirustkirina navçeya aram Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Sûriyê, aliyên siyasî yên van herêman nav de jî rêxistin û partiyên Kurdî xistine ber vê yekê ku ev helwest û nêrînên xwe derbarê vê mijarê nîşan bidin û her yek pirsekê de yekrêz e ku eger navçeyeke aram bê damezrandin pêwîst e li jêr çavdêriyeke navdewletî be. Ji ber ku eger li jêr destê aliyekê tenê be yanî Tirkiyeyê be wê zordarî bêtir ser xelkên deverê bêne dirûstkirin. Li bajarê Menbîcê yê Bakurê Sûriyê biriya xwekujekê teqînek çêbû û li gor agahiyên destpêkê kuştî û birîndar hene. Gor agahiyan teqîn nêzîkî xwaringehekê çêbûye û di encama teqînê de heşt kesan canê xwe ji dest dane. Teqînê de du serbazên Amerîka hatine kuştin. Ajanseke nûçeyên ya nêzîkî Rêveberiya Xweser ya li Rojavaya Kurdistanê û Bakurê Sûriyê jî ragihandiye, hejmarek leşkerên Amerîkî li nêzîkî cihê teqînê bûye lê nayê zanîn ka ber teqînê ketine yan na. Li bajarê Efrînê yê Rojavaya Kurdistanê teqînek çêbû. Li gor medya nêzîkî Hêzên Sûriyê Demokratîk teqînek li taxa Mehmûdî ya Efrînê çêbûye û di encam de hejmarek kes bûne qurbanî. Li gor agahiyan teqîn bi riya otomobîlek bombekirî bûye û ziyanên canî û madî hebûye bê ku hejmara qurbaniyan eşkere be. Ji adara sala borî ve çendin teqîn li bajarê Efrînê çêbûne ku di encamê de dehan welatiyên Efrînê bûne qurbanî. Herwiha mîlîsyayên ser Tirkiyeyê ve zordarî bi ser xelkê Efrînê ve sepandine. Dizî û talan jî xistine jiyana xelkê Efrînê. Çekdarên opozîsyonê li herêma Efrînê ya Rojavaya Kurdistanê di berdewamiya binpêkariyên xwe yên dereqa welatiyên Kurd yên herêmê de kêl û gorên Kurdan têk didin. Welatekî ji Efrînê ku ji ber sedemên ewlehî nexwest navê xwe eşkere bike, ji Rûdawê re ragihand ku roja çarşemê şazdeh Çileyê 2019 çekdarên opozîsyonê kêl û gorên goristana gundê Edama yê ser bajaroka Rehçova têk dane û bi erdê re rast kirine. Gotina wî welatiyê ji Efrînê, sebeba çekdarin bo têkdana kêl û goran ev bûye ku ev kêl û gor ji erdê bilind in û li gor hizrê van divê bi erdê re bên rastkirin. Hefteya bihurî jî çekdarên opozisyonê kêl û gor li gundê Meydankê yê bi ser nehiya Şera ya Efrînê ve pemen avayê têk dabûn û bi erdê re rast kiribûn. Di kanûna bihurî de bi sebeba firekirina rê, çekdaran heman kiryar li gundê Sinarê yê ser nehiya kiribûn û zêdeyî 500 gorên goristana vî gundî têk dabûn. Herêma Efrînê ji hejdeh Adara sala 2018 ve piştî şerekî 58 rojî ketiye bin kontrola hêzên artêşa Tirkiye û çekdarên opozîsyona Sûriyê. Parlamenterê CHP'ê Orhan Saribal ragihand ku biriya Artêşa Azad ya Sûriyê 52,000 ton zeyta zeytûnê Efrînê hatiye Tirkiyê û got, Ev jî dike 250,000 ton zeytûn. Li vê derê jî bo welatên Ewropayê tê hinardekirin. Parlamenterê CHP'ê Orhan Saribal nûçeya rojnameya El Público ya Îspanî bi serecema Artêşa Tirkiyê û Artêşa Azad ya Sûriyê bi navên zext û qaçax zeyta zeytûnan difiroşin nirxand. Rojnameya El Público Cîkî giring daye vê mijarê û nivîsiye ku firotina bi qaçax ya zeyta zeytûnê xelkê Efrînê ji aliyê artêşa Tirkiyê û artêşa Azad ya Sûriyê ve tê kirin. Sarîbal ragihand ku daxuyaniya Wezareta Çandiniyê ku dibêje 5000 ton zeytûn ji Efrînê hatiye ne rast e û got, Ya rast 52,000 ton in û li Tirkiyê tên pakêtkirin û bo Ewropayê tên hinardekirin. Ev jî dike 250,000 ton zeytûn. Ev hesab jî dike ji sedî 25 ê berhemanîna zeytûnên Tirkiyê ev zeytûnên Efrînê ne û da zanîn ku zeytûnên herî birûn yên cîhanê Efrînê tên berhemanîn. Wezîrê Derve yê Rûsyê Sergey Lavrov di konferanseke rojnamevaniyê de got, Rûsya bi yekperçeyê xaka Îraq û Sûriyeyê re ye û divê pirsa Kurd li van her du welatan bi rêya destûrê re û bi rêya gotûbêjan navbera nûnerên Kurd û hikûmeta navendî de were çareserkirin. Sergey Lavrov her wiha got, Em pêdagiriyê li ser parastina yekperçeya xaka tevaya welatan dikin ku dema borî de gef li ser yekperçeya xaka Îraq, Sûriye û Lîbyayê hebe. Helwesta me ev e ku Kurd li Îraq û Sûriyeyê de têgihîştin navbera van hikûmeta navendî de hebe ji bo parastina yekperçeya van welatan. Li Wanê 11 saziyên sivîl dereqa hevdîtina Rêberê PKK Abdullah Ocalan ya birayê vî Mehmet Ocalan re daxêniyek da çapemeniyê. Daxênî li avaya Konfederasyona Sendikayên Kedkarên Civakî ya Wanê pêk hat. Endamê vê rêxistinê Îbrahîm Çelîk ku daxênî xwendibû, got ku Parlamentera HDP'ê Leyla Guven û 226 girtî niha ji bo îzolasyon ser Rêberê PKK Abdullah Ocalan were rakirin, Greva birçîbûnê dane. Îbrahîm Çelîk bang li hikûmetê dike ku ev bilez îzolasyon were rakirin û zextên ser zîndaniyan gihîştê bê rakirin. Hêjayê bîrxistinê ku du sal û şeş meh ku li gel Abdullah Ocalan hevdîtin nedat çêkirin. Lê Mehmet Ocalan di yazdeh çileyê de kekê xwe re hevdîtinek pêk anîbû. Dozgerên Tirkiyê bi armanca rakirina parêzbendiyên çar parlamenterên din yên HDP'ê 11 biryarnamayên nû şandin parlamentoyê Tirkiyê. Dozgerên Komarî daxwaz ji parlamentoyê Tirkiyê dikin ku parêzbendiya parlamenterên HDP'ê Dersîm Dag, Musa Farisogularî, Remzî Tosun û Ebru Guney were rakirin ku derbarê wan de 11 biryarname şandina parlamentoyê. Parlamenterên HDP'ê ji ber doxînî û beşdariya hin şînên gerîlayên pkk bi propagandayê pkk tên tometbarkirin. Hêzên ewlekarî yên Tirkiyê di operasyonên xwe yên li Vanê û Stenbolê de 29 kes bi sebeba hebûna têkiliyên gel Partî Karkerên Kurdistanê girtin. Parêzgehê Vanê ya Bakurê Kurdistanê di operasyonên hêzên ewlekarî yên Tirkiyeyê de ji duşemê ve heta sêşemê 20 kes bi sebeba ku endamê PKK'ê ne hatine girtin. Her wiha çarşemê jî hêzên ewlekarî yên Tirkiyê bajarê Stenbolê di operasyonekê de bi ser çend navnîşan de girtin û hejmarek kes desteser kirin. Li gor agahiyan kesên desteserkirî bo Rêveberiya Asayîşa Stenbolê hatin şandin. Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê ji bo Osman Baydemîr hikûmeta Tirkiyeyê ceza dike. Sala 2006 an de Bakurê Kurdistanê 14 gerîlayên pkk bi çekên kîmyê hatibûn kuştin û welatî jî li dijî vê bûyarê dest xwenîşandanan kiribûn. Di welatî di encama xwenîşandanan de canê xwe ji dest dabûn û li ser vê yekê Osman Baydemîr gotibû, Êşa wan 14 bû bo 16. Welatî xwedî li êşa xwe derket û êdî bila vegerin malên xwe, bila polîs jî vegerin malên xwe. Dadgehên Tirkiyeyê jî ji ber vê axaftinê du meh cezayê zîndanîkirinê dabûn Osman Baydemîr. Dadgehê Mafê Mirovan dijî vê biryarê derket û Tirkiye bi pêkirina azadiya axaftinê tometbar kir û cezayê 3975 euro pere da Tirkiyeyê. Hefteya borî yek ji pêşengeyên herî berfireh ya li ser Êzdiyan li Stenbolê ji aliyê xwendkarekî Kurd ve hat vekirin. Pêşengeyê bi navê Melek Tawus ya heftê çaran hat lidarxistin û balê dikişîne ser çand û fermanên ser Êzdiyan. Delîl Tarimê 26 salî şêza Şirnexê û wek xwendkarekî Kurd yekem car e pêşengeya xwe ya vênayên derdikeve pêşberî hunerzanan. Yekem car e pêşengeya xwe ya vênayên derdikeve pêşberî hunerhezan. Ev pêşengeyek ku bi temamî ji tablo û nîgarên ser Êzdiyan pêk tê, bi vê taybetmendiya xwe li Stenbolê yek ji wan pêşengeyên herî berfireh ya derbarê çand, bîr û baweriya Êzdiyan de ye. Nîgarkêşê Kurd ku bi xwe Sunnî ya Misilman e, pêşengeya xwe bi navê Melek Tawus ya heftê çaran dar xistiye û balê dikişîne ser fermanên Êzdiyan. Vênakêş Delîl Tarim li ser pêşengeyê got, Dîrokê de Êzdî gelek îskençe û zilm dîtin û 74 caran ferman ser wan hatin rakirin. Lema min navê pêşengeyê kir 74 çimkî ev jenosîdeke ku hatiye ser Êzdiyan. Min bi xwe jî çîroka gelek Êzdiyan ku dema ji zilma DAIŞ'ê reviyan xwe spartibûn Şîrnaqê gudar kiribû û di tesîra wan de pir mam û ev tesîr jî bû vesîlaya destpêkirina xebateke wiha. Bi navê Nadia Murad ya xwediyê Xelata Nobelê ku li Şengalê ji aliyê DAIŞ'ê ve hatibû revandin û bi îskençeyê re rû bi rû mabû pêşengehê de cî girt. Vê nakêşê Şirnexê hev dide, biriya hunerê çand û kultura Kurdan nîşanê hemû dinyayê bide. Armanca wî ev e ku di mehên bê de li Londona Brîtanyayê pêşengeheke wî awayî veke lê ji bo vê sponsorek jê re lazim e. Deng û behsên ciyanê. Wezîrê Derve yê Rûsyê Sergey Lavrov fermî helwesta Rûsyê ser pêşniyara Donald Trump ya ji bo çêkirina devereke aram li Sûriyeyê nîşan da û ragihand ku divê çêkirina devere aram çarçovaya serwêriya hikûmeta Şamê de be. Twîta Serokê Amerîkayê Donald Trump ya li ser çêkirina devereke aram li Sûriyeyê bûye mijareke germ li Rûsyê. Moskow na gotûbêja vê mijarê dike û Rûsya dixwaze armanc û şêwaza çêkirina devera aram bizane. Wezîrê Derve yê Rûsyê Sergey Lavrov ragihand, Ku çêkirina devereke aram li Sûriyê divê li gor pêwîstiyê be û di çarçoveya rêzgirtina serwêrtiya hikûmeta Şamê de be. Çavdêrên siyasî ne di vê baweriyê de ne ku Rûsya piştgiriya çêkirina devera aram bike, ji ber ku Moskow her dem bê bawer e di meremên Amerîkayê de, bi taybetî di bijara Sûriyeyê de. Serokê Fransayê Emmanuel Macron di gotarekê de li bingeheke leşkerî li bajarê Toulousê ji leşkerê Fransî re got, Vekişandina hêzên Amerîkî ji Sûriyê Divê van ji armancên wan yên stratejî dûr neke ku ev jî ji navbirina yekcarî ya DAIŞ'ê ye. Her wiha diyar kir kuştina çar leşkerên Amerîkî li Sûriyê li bajarê Minbîc tê wateyê ku DAIŞ li Sûriyê hîn bi dawî nebûye. Her wiha Macron anî ziman, hêzên Fransî ji bo şerê DAIŞ çarçoveya peymaniya navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê dê heta sala bê jî li Sûriyê û Iraqê bimînin. Her vekişandineke zû ya hêzê jî dê şaşiyek be. Pirtir ji sed endamên Parlamentoya Ewropa di xênekî nivîskî bang li Brîtanyayê kirin ku di Yekitiya Ewropayê de bimîne. Parlamenteran diyar kir ku eger Brîtanya daxwaznameya serveqetînê paşve bikişîne ev ê pir dilkeş bin û wan soz dan ku ev gişt bo rindkirin û pêşvebirina Yekitiya Ewropayê bixebitin. Bo berjewendiyên nifşê siberojê em ji we rica dikin ku hûn ji nû ve biryara ser derketina ji Yekitiya Ewropayê bifikirin. Doxînê de hat gotin. Parlamentoya Brîtanyê Sêşemê ser peymana Brexitê ku di navbera London û Brukselê de hatibû îmzekirin, dengdanê kirin. Parlamentoya Brîtanyê rêkeftina Brexit red. Rêkeftina Brexit ku di navbera Serekwezîra Brîtanyê Theresa May û Yekitiya Ewropayê de hatî îmzekirin ji aliyê Parlamentoya Brîtanyê ve bi dengek gelek mezin rastî redkirinê hat. Dengdana parlamentoyê de 202 dengên erê ji bo Brexitê û 432 deng ji na bo Brexitê derketin. Serokê Partiya Opozisyonê ya Leyborîstan Jeremy Corbyn di axaftina xwe de destnîşan kir ku baştirîn encam ji vê dengdanê vekirina riya hilbijartinên giştî yên parlamentoyê li Brîtanyayê ye. Herwiha Corbyn daxwaz kir ku parlamento dengdana bê bawerî himberî Serokwezîr Theresa May bike. Serokê Rûsyê Vladimir Putin ragihand ku boriya Turkish Stream heta dawiya 2019 tevayî tê cîbicîkirin û dikeve kar. Boriya Turkish Stream boriyeke gaza xezayî ye ku li Rûsyê bo Tirkiyê hate rakişandin û du boriyan li xwe digire ku dirêjaya her yekê ji wan 930 kîlometre ye û dikare salane 15 û nîv mîlyard metre sêca gaza xezayî veguhêze. Boriya Turkish Stream gaza Rûsyayê Di jêr Deryaya Reş re vediguhêze Tirkiyê û ji wê derê jî bo welatên Ewropî tê hinardekirin. Kampanya Gazprom ya Rûsî projeya Turkish Stream cîbicî dike û niha di bijarteyên xwe ve mijûl e û bo hinardekirina gazê biriya wê boriyê bo welatên Ewropayê. Vladimir Putin di vê derbarê de ragihandiye ku yek ji bijarteyên Gazpromê hinardekirina gazê ye bo Bulgaristan, Serbiya, Hungarya û ji wê derê jî bo Nemsayê. Rêxistina Çavdêriya Mafê Mirovan ya Navnetewî rapora xwe ya cîhanê ya sala 2019 eşkere kir û Tirkiye yek ji welatên sereke yên ne dadperwer bi nav kir. Gor rapora Human Rights Watch Tirkiye jî bi nav de rewşa sed welatan ya binpêkirinên mafê mirovan ji ber çavan derbas kirine. Di raporê de diyar dibe li Tirkiyeyê di bin desthilata Erdogan de zordarî, girtin, binçavkirin û îşkence bê navber berdewam e. Dîrektorê Giştî yê Human Rights Watch Kenneth Roth da zanîn, di hilbijartinên Hezîrana 2018 de yên Serokkomeriyê de namzetek Serokkomeriyê di zîndanê de bû û hilbijartin hatin kirin. Dawiya raporê de diyar kirin, Tirkiye dadgehê ne serbixwe ne. Endamên opozisyonê ya ku desthilatê rexne dike bi sebebên bê wate tên zîndankirin. Guhdarên hêja ev bû veşana deng û behsên hefteyekê şer çar perçeyên Kurdistanê û Kurdên diyasporayê her wiha nûçeyên nanetevî. Careke din hefteya tê dîsa li ser wê nav û nîşanê bi encam û nûçeyên hefteyekê em ê rastî hev bin. Amadekar û rêvebira deng û behsê nû ya Radyo Rtz Bêlas Turkiye hetanî şemiya tê bimînin di nava xêr û xweşiyê de.